ji Kurdan beşek zêde bi zimanê serwer wêje dike. Ev yek ji berê ve tê raxnekirin, beşek ji Kurdan li hember van gelek biberteke. Di nav tevgereke darizîner û bi zexm ve derkirina wan denin. Beşek ji wan zêdetirîn nermin, ez nermbûnê hildijbêrim. Rewşa Kurdan naşibe rewşa gelên din. Pêkan nebû ku bi zimanê xwe perwerde bibin, hînê xwendin û nivîsandinê bibin, bi zimanê xwe wêjeyî bixwînin. Bi çanda xwe bi awayê normên war û kewneşopî jiyaneke rewşenbîrî bijîn. Lewma ji Kurdan beşeke girîng ji xwe ber derbasî zimanên din dibin. Ji xwe kesên vê beşê nikarin bi Kurdî binivîsin. Nivîsandinê berdin di axaftinê de jî dijwariyê dikişînin. Li gor min ji van xwestina nivîsandina Kurdî nerast e, ji ber ku wêje bûyereke zimanî ye. Hûn nikarin bêyî xebitandina zimanekî wêjeyî wêje bikin. Hûn dê siyaset bikin. Berî her tiştî zimanekî wêjeyî hewce ye. Ji mara kesên ku vî zimanî bi Kurdî ava bikin ne zêde ye. Lewma beşeke girîng ji hevalên meyên bi zimanên cuda dinivîsin ji vê Sûdê bi temamî bêparin. Zimanê min di serî de baş nîm bû. Ez di girtîgehê de hînê Kurdî bûm. Di 18 saliyê de hînê xwendin û nivîsandinê bûm. Ji bo bikaribim binivîsim bi roj û şev xebitîm. Anha wexta ku nivîsên xwe yên ewel dinêrim, dibînim ku çi qas pêkenîne ji aliyê ziman pileya rewşenbirî û derbirînê ve pêkenîne û ez xebitîm min zimanê xwe pêş vebir. Ango pêşvebirina vê avakirina zimanekî wêjeyî pêkan e. Kategoriyeke din heye ewna xwediyê ew xala destpêkê ya min gotin, lê ev ê nakin. Bi sedemên cuda nivîsandina Tirkî, Erebî an jî Farsî hildijbêrin. Ango ne nivîsandina Kurdî tiştek cuda ye, lêbelê bi sedemeke din Erebî an jî Farsî nivîsîn gotina zimanê Kurdî jare tiştek cuda ye. Ev gelek şerm e. Divê vê nekin, ji ber ku hêza Kurdî têra zimanê wêjeyî heye. Kurdî dîrokê bi paş ve temaşe dike. Hê jargonên li gor dema niha ava nekiriye. 100,000 kêmasî kulekiyên wê hene. Li gel vê dînamîzmayek dewlemendiyek Kurdî heye. Mîrateya çandî, bingeh û dîrokeke wê heye. Ku wisa nebiya ji xwe nepêkan bû Kurdî heya vê demê bikaribe bijî. Ger îro ramanên min bo zimanên din tê wergerandin, ev yek nîşana herî baş ya têrêkirina zimanê Kurdî ye. Anha em ê van kesên ku bi zimanên cuda dinivîsin bixin ku derê. Mixabin beşek ji van him di nivîsandinê de him jî di jiyana xwe ya taybet de dikin ku xwe ji dinya Kurd dûr bigirin. Mesela Cemal Süreya ji vana yek bû. Süreya zarokekî mişextîbûnê bû. Lawê nirxekî karesateke mezina mirovahî jiyaye bû. Lêbelê vana şewqa xwe ne da helbesta wî û ne jî wêjeya wî. Pê bawerim ku gelekî êşk şandiye, anha pêkan nîne ku em kesên vê kategoriyê di nav wêjeya Kurdî de bibînin. Kategoriyeke din heye, taybetî jî di nav kesên Erebî û Farsî dinivîsin de belav bûye. Di nirxa dawiya hevalên meyên nivîskar ên Tirkiye de jî tê dîtin. Her çi qas bi zimanekî biyanî binivîse jî, rihê Kurdayetiyê bûyerên Kurda, mîrateya Kurdî dibe nivîskariya xwe û zimanê xwe wisa ava dike. Ango hilm û rihê Kurdî derbasî wêjeyê dike. Ez gelekî germ vana dinêrim. Bi xwe Kurdî nenivîsin jî hizra min ew e ku ewna li Kurdî bên wergerandin. Ew jî karê hevalên werger e. Anha daraziyek di dünya akademîk tepejirandî heye. Wêje bi ziman dibe. Hûn bi kêjan zimanê dinivîsin di nav wêjeya têkildarê wê zimanî de ne. Tê gotin ku di nav nivîskarên Kurd û Türk de têkilî tune. Ev rast e. Lêbelê ji bo ev têkilî ava bibe, diyaloga berheman hewce ye bi rastî.
دوی مجاری ده گلک کیماسین مجهنه گرم بکاربن دنیای که ویجه یا کردیا کردا آوا بکن او چاق ام ده هم جو ویجه یا ترکی هم عربی و هم جی فارسی را تیکلین زیده ترین زندی پیدا بکن